Sedema. انتباه انتباه كل العزيز داخل المنزل وحدات مكافحة الإرهاب عسرى منزل بالكامل. Me yekînî li terorên îro li bajarê Hesekê çalakiyek me dest pê kir, me yekî çete girt, yê girêdayî DAIŞ'ê bû, him emîrek bû him çetekî pir mezin bû. Dixwest emeliyata çêbe û tefcîrata û qiyadên Qesedê bikuje. Me ew girt û me silahê jî pê re hatin girtin, wek qilêş bûn, telefon bûn, flaş bûn û gelek tişt pê re bûn. Flaş jî pê re bûn, sûret mûretin yê çeta ma çeta jî tê de bûn.